Hevalê Sofî naskirinekî me ê dirêj heye. Ji 35 sala derbastir bû. Me tekoşînê siyasî ya jî hereketa Kurdî hîn ciwantî bi hevdira nas kir û bi hevdira destpêkirinek çêbû. Û piştî wê bi salên dirêj li çiyayên Kurdistanê tekoşînê bi hevdira meşandin çêbû. Her wisa bi hevalê Sofî re salên ê pir xweş û ê pir zehmet û her wisa salên qet nayên ji bîrakirin bi hevdira jiyankirin çêbû. Me hevalê Sofî di koşulên herî giran de ji gerîla re fermandartiyê me kir û her wisa xwedî kesekî ê xwe hem di mêjî mirov de hem di dilê mirov de bi cî dikir xwedî taybetmendîkî wî rengî bû. Hevalê Sofî kesekî bi tenê hinek gotinekê ya jî bi hinek tiştan nayê îzahkirin, nayê serzimankirin. Ê bi rastî belkî ji bo milîtanên Apoyî tevayî me re dikarê bêjekî xwedîn taybetmendiyên mezin ê şoreşî û kesên ê xwedî îdiayên serkeftinê ne. Tê gotin lê ji bona hevalê Sofî ê rastî ji vê gelek mezintir gerek me re bînê ser ziman û bêje. Hevalê Sofî şexsiyetekî ê komple bû. Tê de hemû taybetmendiyên erê erênî ê ji bona şoreşê û şoreşgertî tê de gelek şînber bûn. Mirov bi her rengî yê bixwestiba çi bixwestiba li cem hevalê Sofî dikarî bidîtiba. Hevalê Sofî hem fermander bû, hem şerker bû, hevalê Sofî hem akademîsyenek bû, teorîsyenek bû, hevalê Sofî hem îdeolog bû. Yanî di hevalê Sofî de taybetmendîn ê şoreşê û şoreşgertî ê milîtanê Apoyî meriv dikare bêje bi hemî rengî tê de gelek şînber li pêş de bûn. Yê rastî di hevaltiya wî de sinûr tune bû. Yanî ez yek bi xwe jî li hemberî hevaltiya hevalê Sofî bi heyran im û her bi xwe jî gelek hevaltiya wî va girêdayî me. Hevalê Sofî gelek fermandarekî ê me mezin, fermandarekî hêja bû. Lê ti carî hevalê Sofî bi nêzîkbûnê ê bi selahiyeta ya jî ê bi fermand bi wekû kesekî ê fermandar tenê nêzîkî ne hevalê xwe bû ne jî nêzîk mirov dibû. Hevaltî wî di ser hemû tiştî re bû. Ji bo hineka heval bû, pêşeng bû, rêber bû. Ji bo hineka bira bû, bav bû. Yanî kesekî ê bikarîba bi derdorê xwe re alîkariyên pir mezin bida kirin û însan derdorê xwe kom bikirana. Bi hevala re bi vî rengî bû, bi civakê re jî hemen taybetmendên hevalê Sofî ê gelek xweş hebûn. Hevalê Sofî wekû navê xwe Hevalê Sofî esas navê wî Nûridîn Sofî bû. Lê ê bi rastî zimanekî wî gelek bedew, şêrîn, ê bi kê re sohbet bikira wisa di keyfxweşiyê xwe di sohbetên hevalê Sofî de dihate xeriqandin, wisa pê ve dihate girêdan. Her wisa bi civakê re jî xwedî taybetmendîkî wî rengî bû û mirovên civakê ê hevalê Sofî dîtî û pê re sohbet kirî ti car ji bîr nekirin û ti carî sohbetên hevalê Sofî ji wan qut nebûn. Hevalê Sofî bi bi civakê re jî bi bi zarokan re jî hemen taybetmendî wî ê germ û ê xweş hebû. Cihê zarok lê hebûna Hevalê Sofî wana hemû derdorê xwe kom dikirin bi wan re ê bi rastî hevaltîkî gelek xweşik, zimanekî gelek xweşik dikarî bikete dilê hemiya de. Xwedî taybetmendîkî ê wê rengî bû. Ji van hemiyan wêdetir gava dijî min got bê guman fermandarîkî ê xwedî îdiayê zaferê bû. Hevalê Sofî di gelek şertên giran de şer kir, şer da meşandin. Ê bi rastî. Li hemû sahan de jî me komutantê wî dît û qudreta wî ê li ser rêvebirina quwetê leşkerî û hêzê wî ê çêkirina planlamê û birina serkeftinê me di gelek sahên zehmet de dîtin. Lê bi taybet jî di pêvajoya Rojava de yanî di pêvajoya Rojava de û pêvajoya Şoreşa Rojava de hevalê Sofî yek ji hevalên ê xwedî kedekî pir mezin di çêkirina destpêkê bingeha Şoreşa Rojava wek mînak hevalê Rustem, hevalê Xebat û bi dehan hevalên şehîd lê ji 2013 şûndetir hevalê Sofî bû yek ji fermandarên ê pêşeng di Rojavayê Kurdistan de ê demxa xwe li hemû tekoşînên parastinê di Rojavayê Kurdistan de dayî meşandin û ji Rojavayê Kurdistan û gelê Kurd re ev destkeftina dayê qezençkirin, bê guman xwedî rola herî stratejîk yek jê hevalê Sofî bû. Ji bona vê mere çiqas behsê hevalê Sofî bikê wê kêm bibe. Yê yanî bi eger bixwazim bi cumlekê de îfade bikim, ê bi rastî em ji hevalê Sofî elimîn gelek tişta. Em elimîn mirovtî çi ye? Em ji hevalê Sofî elimîn hevaltî çi ye? Em ji hevalê Sofî elimîn şer, şoreş çawa tê kirin, çawa tê meşandin? Her wisa ji hevalê Sofî elimîn mirov çawa tê perwerdekirin, çawa tê çêkirin? Ê rastî ji bona xwe bêjim, yanî min belkî gelek tiştên ji alî zanistî û têgihiştindina quantum de ji hevalê Sofî fêr bûm, ji hevalê Sofî elîm bûme. Hevalê Sofî yanî xwedî aqilekî ê bi rastî gelek quwet û kesekî ê meriv dikare bêje di zanistiya siyaset de jî wekû akademîsekî, doktorekî ê pir mezin bû. Esas di nav me bi belkî tevayî heval jî vî tiştî erê bikin. Yanî em ez bi xwe yanî kuantum çelişkên di kuantum de di alîtekî di civakê de û ew nakokiyên civakê dibe sebeb serê pêşketina tewrî vê ya jî zanistê vê, ê rastî em ji hevalê Sofî fêr bûn û me ji hevalê Sofî vana gelek guhdar kirin. Piştî fêrbûna me jî çêbû, min bi xwe jî fehm kir kî esinde hevalê Sofî bi xwe qudretekî wî pir mezin li ser vê zanistî hey û bi xwe jî di jiyanê xwe de vê zanistê bi cî bi cî dikiya. Evo hem di meşandinê xebatê xwe yê civakî de hem jî di fermandartiyê xwe yê leşkerî de bi şêwazekî pir şînber ve derdixiste pêş de. Ango ji çelîşkiyan feyde jê girtin û encamê ê erênî jê dayîn ava kirin û ew encamnê baş ji bona şoreşê û gel û seroketî xistina destkeftên pir mezin. Yanî mere ji bona hevalê Sofî çiqas bînê ser ziman, tişta bînê ser ziman kêm e. Di pêvajoya Şoreşa Rojava de ê rastî me pir nêzîkî hevdu kar kir û bi hevdu re kar jî meşand. Pêvajoyekî hevalê Sofî destpêkê wisa wek xebatê ê qada civakî berpirsyarê Rojava hemû hilda ser milê xwe. Lê piştre êdî te hevalê Sofî wextê xwest derbazî fermandartiyê ê YPG'ê bibe û bibe komutanê giştî yê YPG'ê, wê çaxê me hevdu re di yek biryargehê de kar kir û bi hevdu re xebatê leşkerî di Rojavayê Kurdistan da meşandin. Yanî ji hevalê Sofî di wê pêvajoyên ê pir aloz ê tê de şerên germ dihatin meşandin. Her roj bûyerên pir cudatir çêdibûn. Bi rastî meriv hinek li ber hember hinek pêşketina cana tengav dibû. Lê seknê hevalê Sofî û dîtinê wî, meyzandinê wî yê erênî ji bûyera re hemû tengasî derbas dikirin û meriv tim bi dixiste feretî de. Meriv ber bi rojên daha feretir ve dibire û nîqaşê mirov gel hevalê Sofî tim bi encamên pozîtîf jê derketin çêdibû û meriv dixweste pişt wê biçe karên pir mezin. Yanî ê rastî min bi xwe re jî gelek bîranînê bi vî rengî çêbûne. Carna tengasiyê ve, carna zehmetîn ê şoreşê li ser milê me dida çêkirin, hinek alozî pêş diketin. Lê mer wextê dihate hevalê Sofî nîv saet pê re sohbet dikir ya jî. Nîqaşek pê re çêdikir. Piştî wê bi enerjîkî cudatir dixweste biçe ser kar û ew karina jî encam digirtin yanî. Yanî bo hevalê Sofî dawî de bixwazibim vana bêjim yanî min got ê bi rastî behsê hevalê Sofî kirin ji bona min gelek zehmet e. Yanî min bi xwe yanî emrê xwe ê zêdetir bi hevalê Sofî re derbas kir, bi hevaltê wî derbas kir. Û belkî me hinek wisa di tekoşînê de meşa me ê şorişgerî nêzîk hevdê ye, pir wisa ji hevdê dûr nîne. Yan wek alan, wek ku pêşketinên çêdibûn ya jî wek ku hemleyên ê li ser dijmin dihate çêkirin. Pir cara de wisa hinek bi xwe ciyanê min ê şorişgerî Nîzîk ê hevalê Sofî heta di nav de dikarim bêjim bînim ser ziman. Hevalê Sofî fermandarkî ê her tim fermandarkî ê leşkerî bû. Ema wek min anî ser ziman ji bo ku bi rastî jî xwedî taybetmendîkê giştî bû yanî komple bû. Hevalê Sofî te di nav xebatê rêxistinê de bide çi karî dikarî bikira. Her tiştî dikarî bikira hevalê Sofî. Hevalê Sofî kesekî ê hîperaktîf bû yanî kesekî ciyê xwe de nikarî bisekinîba. Hevalê Sofî te dinirî carna teknîkçî ye. Hevalê Sofî te carna dinirî resam e. Hevalê Sofî te carna dinirî şaîr e. Helbestê wî jî hene. Yanî helbestê wî bi xwe ê bi xwe nivîsandin û bi dengê wî jî helbestê wî jî hene. Hevalê Sofî te carna dinirî senarîst e ji bona sînema filma çêdike dinivîsînê. Hevalê Sofî hemin wext senetkarekî ê rêxistinkirina civakê bû. Di civakê de amadekirina sîstema Rojava, bingeha çêkirina bingehê qomînan de bi rastî wekû mihendisekî hevalê Sofî xebitî û ev zemîna ê di şoreşa Rojava de bê hempa tê de kar kir. Eynî zeman hevalê Sofî te bigotiba xebatê ê zanistî yanî ê îdeolojîk û ê akademiyan di ser hevalê Sofî re kêm kes hebû yanî. Hevalê Sofî hemen dem dikarî seroketî bixwenda û zû fehm bikira û zû jî dikarî biqulbanda û heval bidana fehmkirin xwedî taybetmendîkî vî rengî bî kî min gava dijî got yan min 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 kuantum çi ye jî çelîşkin kuantum çi ne di alî te çawa çêdibe min ji hevalê Sofî fêr bûm ji hevalê Sofî elmê vî tiştî. Ê bi rastî ev ev hîn kengî yanî hîn 2009 2010 ev tişta çêdibû. Ê bêguman bi xwe însanekî hevalekî pir zekî bû. Ji xwe ew xwendibû yanî zanîngeh matematîk xwendibû yanî Helebê qedandibû xwendibû û ji malbetekî bine malbetekî piçkî ê Weko dîn tê de hebe yanî sofîtî tê de hebe ji malbetekî wisa bû, zimanê wê ê xîtabetê gelek quwet bû. Yanî zimanê wê ê şorevekirinê, dayîn îqnakirinê gelek quwet bû. Hevalê Sofî li Rojava destpêkê di xebatê civakê de astek da avakirin di çêkirinê qomîn, meclîs, rêveberî ewek da avakirin da seviyek da çêkirin. Lê ji 2016 şûndetir, dawî 2016 şûndetir Fi'lî wekû fermandarê YPG'ê êdî bî qomutanê Biryargeha Leşkerî li Rojavayê Kurdistan. Ê piştî hevalê Sofî bî qomutanê YPG'ê, bêguman li Rojavayê Kurdistan hemlên pir stratejîk hatin çêkirin. Wekû her kes dizane wê demê şerê me ji Kobanê şûndetir êdî li hemberî DAIŞ'ê dihatin meşandin. DAIŞ bi xwe li wekû li Sûrê başkenta wê ya jî navenda wê Reqa date zanîn. Ê bi hatinê hevalê Sofî ve piştî hemleyê ê gundewarê Reqê da destpêkirin bi serkeftî ew hemla temam bû. Piştî wê Tebqayê hate destpêkirin. Her wisa di esasê xwe de xistina navenda DAIŞ'ê ê li Sûrê Reqayê Komutantê wê ê fi'lî hevalê Sofî kir û hevalê Sofî ew şera da meşandin wekû biryaregeha giştî ê YPG'ê. Li dewamkirina ew ê dewamkirina pêvajoya binxistina navenda DAIŞ'ê li Reqayê piştî wê operasyonên yê Dêrizûr û ji bona kî hebûna DAIŞ'ê li Sûriyê bi temamî le bi dawî bibe û ew pêvajoya hetanî îlankirina tunekirina qedandinê DAIŞ'ê hemû di bin fermandartiya hevalê Sofî de hate meşandin hate pêkanandin. Ango DAIŞ'ê kî hate tunekirin. Bi di pêvajoyê bi dawîkirina wê de di alî YPG'ê de Qesedê de vana bi fermandartî hevalê Sofî û bi pîlan û perspektîvên hevalê Sofî pêk hatin. Yanî carna her kes ji xwe re ewekî derdixe dixwaze ew yanî hinek hêzên nav dewletî jî yanî wek bêjin îşte em tê de bûn filan. Lê bi êr bi rastî bi hemû bi giranî bi Quwetê YPG û bi fermandartî hevalê Sofî û hevalê wî ve ev pêvajo hat destpêkirin. Hem Reqo hem Dêrezûrê hebûnê DAIŞ'ê temamîle hat bidawîkirin û serkeftinek ji bo navê mirovatiyê, bo navê her kesekî bêje kî ez mirov im li ser wan hate bidestxistin. Lê mixabin yanî hevalê Sofî me winda kir. Ê rastî hevalê Sofî ji bona serî de ji bona tevgera me Ji bona gelê me bi xwe jî, ji bona min jî gelek zêde ê windayîkî pir mezin bû. Eger ez bi ji dil de îfade bikim, heta niha ne dixwazim bawer bikim û ne jî dikarim yanî wisa min zehmet tê yê rastî. Çimkî hevalê Sofî ne tiştekî wisa tu bêje rêzê de bû, me re bêje hema şehîd ket îdî ortax tune ye. Ev gotin kirin bîle gelek zehmetî wê hene. Ya jî bawerkirinê vê mero bi rastî gelek dêşînê. Feqet dixwazim vê bêjim, wondayîkî pir mezin bû lê hevalê Sofî wê di dilê hezara de jiyan bike û jiyan dike. Ji xwe hevalên hevalê Sofî hemû wê li ser bîranînê wê têkoşîn bidin meşandin û bi zanistîn hevalê Sofî bi hevala de dayî çêkirin hevalê bi vî rengî mezin bibin. Yanî di her hevalêkî de, di her dilê hevalêkî de hevalê Sofî heye û ji bilî wê jî piştî hevalê Sofî bi sedan ciwanên tevlê bûne ê hevalê Sofî nas kirin û dîtine ê bi rastî jî wan jî di şopa Sofî de wê bimeşin û wana jî wê di xetê Sofî de biçin serkeftinê de. Vê bêm yanî tenê em dikarin soz bidin bîranîna wî, tenê soz bidin navê wî, tenê soz bidin hevaltê wî û bêjin hevalê Sofî hetanî serkeftin hebe Di şopa tew ê şehîdên şoreşê de em ê tekoşînê xwe her tim mezin bikin û bixwazin biçin serkeftinê de. Vebêjim em ê rostî em ê yanî niha jî gelek bîrê hevalê Sofî dikim û em ê her bîrê hevalê Sofî bikin û hetanî rojekê azad em ê di şopa hevalê Sofî de tekoşînê xwe bê hempa bidin meşandin.